Rêveberiya Xweser a Efrîn û Şehbayê bi daxuyaniyekê komploya li dijî Rêber Abdullah Ocalan şermezar kir û destnîşan kir ku ew ê heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo têkoşînê bidomînin. Rêveberiyê di daxuyaniyê xwe de diyar kir ku sîstema cîhanê ya hegemon bi pêşengiya Amerîka, Ewropa, dewletên herêmê yên ku Kurdistan dagir kirine komplo pêk anîn û zagona navnetewî binpê kirin. Her wiha rêveberiyê di dewama daxuyaniya xwe de tekez kir ku berxwedana dîrokî ya Rêber Apo sîstema Îmraliyê ya li dijî pîvanên mirovahiyê ji bo gelê Kurd kir vejîneke nû. Rêveberiya Xweser a Kantona Efrîn û Şehbayê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li tevahî gel kir ku ji bo azadiya Rêber Apo asta berxwedanê bilind bikin. Taybetmendiyên xwe yê rêveberiyê gelê şoreşger karîbû hesabpirsînê ajanan bike. Ji ber vê yekê sîstema cîhanê yê yê hikûmdar bi pêşengtiya Amerîka, Ewropa, dewletên herêmî yên ku.